Maşallah Erdulmuweffeq Qul entîzar êvar baş. Heval no hûn berî min dikevinê de. Maşallah maşallah. Êvar baş heval no. Xwedê roj bi roja dî cemdîtir dibê. Maşallah. Kurdiyek hepsekes. Ez neelimim vê vekim. Hadi. Şilan Salo. Bixêr hatin, çawa ne û rehetin înşallah. Mamoste tu jî bixêr hatî. Bijî yekîtî tu jî bixêr hatî. Serçava. Hadice Demir tu bixêr hatî. Serçava hatî. Gelekî spas. Malî ava. Halo baş e heval Jîlan Salo tu hatiya xwarina bo zarokê xwe çêkê bo me yan civat? Na wele civat e. Ez hatime civatê bo re deynim wele. Tu birçî wele. Walla min çêkir, me xwar, we cîha beyam şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî. Destê te jî xweş bê gelekî spas canê. Çawa yî? Baş î îşallah. Gelekî spas qîzam walla min jî bêriya te kiriye. Min jî bêriya we kiriye. Tu carna tu zû de neketiye de te tu dibê îşê min pir e. Yanî çawa na? Çayê zû dicemidê ji bona wê yekê ez ez divexwim ez ecelê dikim. Hûn tev de baş bin îşallah, hûn tev de rehet bin. Hêvî ji Xwedê dikim hûn tev de baş bin. Hevalê me dîsa ez dibêjim û ez bê hûn bi xêr hatin. Hevalin û serma jî bi Xwedê niha bakek tê yanî dengê wê mere jê ditirsihê. Pir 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 sar e maşallah û li her derî jî sar e. Baba dembaş êvar baş. Ji Kurda hemîka re dibêjî dembaş. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez jî ji wê hatim û min jî xwarin çêkir. Ê qewet bê ji te re û efêt bê ji te re jî. Şilan Salo erê li Stenbolê berf hatiye. Walla berf li Stenbolê hele pir pir hatiye û li her cihî jî pir hatiye. Yanî li welatê me bi xwe jî hatiye li Mêrdînê, li Gerboran, li bi rastî li gelek ciha pir hatiye. Û berfeke pir pir zêde ye jî û sermakeke pir zêde ye. Ez bawer dikim ku îsal çend sala hê hîn ev serma nehatiye. Rehma Xwedê xweş e qîzem walla ser serê me ser çavê me ji xwe em nikarin tiştekî jê re bêjin. Gava gone wê jî wisa berdewam bike wê xela çêbibe ema Gelek însanê me yê mexdûr hene, gelek însanê me yê perîşan hene, gelek însan di binê bi rastî yanî îro me wisa û di gelek ciha de me dît însanê di binê çadira de tevlo zarokê xwe malbatek sax tê de qeşa girtine mirine yanî di binê çadira de. Ew heye însanê mexdûr pir in. Sobe tune ne, agirê we tune ye, ji wa re pir zehmet e. Yanî her û her ji feqîra re însanê ketî re jiyan zehmet e. Rehma Xwedê pir xweş e. Ser serê me, ser çavê me. Gava rehm newê jî dinya jî bi rastî em ê hevdû bixwin, wê xela çêbibê. Erê her ziraeta me tune ye ama ji bona dinyayê hemîkî jî Ji baran, berf xweş e yanî. Û ew jî qedera îlahî ye talî me re ji xwe nikare tiştekî bike. Hevalon dîsa tev de bi xêr hatin, ser serê min ser çavê min hatin. Mala te ava jî lan got te hatî tevlî me bûyî. Û heval nû ji we hemû ka re jî ez dibêjim. Ser çavê min hûn hatin. Bi rastî serma ke pir pir zêde tê. Derî şibake girtîne mere dibe qey di deverna de hewa tê standin. Belê. Hûn çawa ne, hûn rehet in? Ez dibêjim li Ewropa wisa ev serma wisa tune ye. Yanî Almanya wa dira tune ye ew serma. Weke Tirkî. Ema Stenbolê zêde zêde hatiye. Ê baş e canê, ser çava. Afiyet be ji te re. Yaşar tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Erê ma berf nehatiye li wê derê rast e. Heval Kamîle tu bi xêr hatî ser çava kawa bin. Silav ji te re jî gelekî spas. Malî ava, çawa yî îşallah tu baş î. Şevê dî tu tevlî me bûyî bername xelas bûyî tu tevlî me bûyî ew jî şarza min xelas bû. Paşê bi min nêrîm min got ez binêrim ka qene rûpelem vekirî maye. Min nêrî hîn vekiriye. Çend hevalê me tê de bûn jî ama bûbû dereng. Min xatir ji we xwestin. Dereng tevlî me bû. Hevalkî me ji Rojava tevlî bû. Lê belê dereng bû ez neaxivîm. Ez jî baş im gelekî spas malî ava. Saxiya we dixwazim. Ya we hemiya başbûna we hemû ez dixwazim. Ya we ya zarokê we tev de malbata we tev de. Di wê direha de jî av hebû te ji. Hebû. Me hinek keland. Hûn tev de çawa ne îşallah hûn tev de baş bin hevalno. Bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin. Wela ecibandin nizanim belkî ti feyda wê tune ye jî ema wisa dibêjin nizanim. Em jî me wisa fêm kiriye em wisa dibêjin. Maşallah ji Xwedê re hevalino belkî hûn deng dikin. Yanî vîzênîkek tê maşallah maşallah. Ya Rabbî star, ya Rabbî tu vayê ji derve muhafaza bikê tu biparêzê ya Rabbî va însanê şepirze ya Rabbî tu wa biparêzê. Erê walla. Ya Rabbî tu wa biparêzê kezeba min dişewite ser însana bi Xwedê. Ev vîzênîkek tê ku nayê gotin. Maşallah. Qeza jî pir çê dibin, erebe li bin guhê hevdu dikevin. Kes nikare derkeve ji derve yanî herê di riya de. Ê wela êvar baş ciwan tu bi xêr hatî, ser çava hatî. Çawa ne îşallah hûn baş bin tev de. Ya min xiste saet neh min got ê got ji kar tê pir roj kin bûne. Ji bo wê yekê min got bere neh bê çêtir e. Bi rastî ez jî pê re nedigiham. Wisa kin bûne roj. Yanî heya me re heziriya xwe dike tu dinêrê dibê saet heşt. Ji bo wê yekê jî û min got ê ku diçine kar jî hûn ev ê Ewropa. Belê heval min tiştekî hûn bêjin daxwazîke we, pirseke we. Rastî em hinekî betilî bûn ama me got em saetê xwe temam bikin. Ka kurê me zêne ev şibakê ha vekirî nîne. Nizanim wekû Sara. Ha wî wî derî jî meyzêne di bere carna nexweşik nayê girtin. Ev derî balkonê. Hewlo hilda banî kurin. Çi zênê te mere ji dengê bayê ditirse. Ez li bendewam hûn biaxivin. Dilo can êvar baş. Ê walla êvar baş Dilo can tu bi xêr hatî. Çawa yî îşallah tu baş î. Ser çava hatî. Belê belê. Min berf û qasayê Tirkî dîtin. Min danî ser WhatsApp xwe. Walla pir pir çêbûn. Yanî vê verê hinkî wisa vekir çawa erebe li hevdû dizîvirîn li bin guhê hevdû diketin dişemitîn. Pir qeza çêbûn walla a. Berf jî pir e, qeza jî pir in. Xwedê her kesî biparêzê îşallah. Ê walla Mezopotamya tu bi xêr hatî êvar baş gelekî spas. Erê walla pir zehmet e. Yanî ez ez dibêjim ez bêm ji wextê gotê bîra min ve Zemanê berê ne tê de yanî beriya niha 20 salî we. Ama yanî ev 20 sal bêhtir jî hene, sih sal jî heye ev berf nayê bîra min. Yanî nayê bîra min di bîraya min de. Nayê gowilqasî hatiye. Li aliyê me tê, li aliyê. Hekarî û Erzirom şey yanî vederê Mesela Qars û falan ew li we dira ew tim tê ew tim dihat carê. Ama li vedê dî wisa ew berf tune bû. Ha. Erzirom. Vî alî carê pir dihat ew dîsa jî tê em dibêjin. Ama li va aliyê dî ku niha em dibêjin wek Stenbolê, wek Cema, wek aliyê Mêrdînê, Midyat, Kerboran tu carî ev berf wisa nehatibû. Bi xêr werê îşallah bi xêr werê ama Xwedê Teala alîkariyê jî bi feqîra re bike wa biparêze îşallah. Erê. Belê. Li hevalino bi xêra xwe beyan me şey ecibandinê ji bîra nekin. Maşallah maşallah maşallah. Cem me bi xwe berf tune ye li herêma me berf nehatiye. Wallah. Mutfayê wan eciband. Te deh cara ecibe? Êne careke tenê çêdibe deh car çênabin ez bêjim. Walla xebera te ye bi Xwedê ku hevîn hevîn tê ez bim ya Rebî tu carî hevîn zivistan xelas nebûbene xwezî tim zivistan bene. Ez qet ji hevînî hes nakim ji wê germa pir. Hele germa welatê me û ya va vî vê herêmê jî hingî nem heye. He reqema deh ya erê erê bi rast e. Belê belê deh in. Em însanê serreş in bi Xwedê ne sar li me tê ne germ li me tê. Havîn tê em bê pir germ e zivistan tê em bê pir sar e. Walla. Walla Mezopotamya ez ne nexweş bûm piçkî min xwarin çêkir ez dibêjim ez pletora me nîne di xwaringehê de. Û hingî ba jî tê me qet nikarîbû em şibakê jî vegin. Me iroq û ew qelandin, iroq min çêkiribûn, ez nizane ji bêhna yaxa wê piçkî serê min êşa. Me hebek vexwar, ez nizanim ka heya deynê. Pir sar bû, me qet nikarîbû em şibakê vekin. Ê Omega selam selam can tu bi xêr hatî. Hoş geldin canım. Ji bo wê yekê hinkî serê me têşihê me hebek jî vexwar nizanim ez ê binêrim ka bê û çawa bê. Şibake jî bi xwedê me newêrîbû em vekin hingî batê û hingî sermaya. Ez ji bêhna wê ez dibêjim ez weke gul serê min daye hinkî. Ê wele gelekî spas malî eva tu sax bî. Xwedê meriv ve xwarina re dikevê belayê de. Carna dibêjime zarokê xwe ez bim ez dibêjime ê malê hemî ke heye bavê we. Ez dibêm xwezî we rojekî navê şîvê şîvekî we dabane me gotibana filan tiştî çêbike û nabêjin ez jî ez dikim nakim ez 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 westiya me bi va navê xwarina re. Ê wele gelekî spas çawa yî? Ez baş im Omega tu çawa yî? Înşallah tu jî baş bî. Spas dikim. Sax bî. Ez jî te himêz dikim. Ê Xwedê bike înşallah. Malî ava gelekî spas. Bine min navê Meryem a. Qenala te çawa ye Meryem? Qenala te baş e te min lê nenêriya nizanim çiqas çiqas in çawa ye. Wezandin. Hmm. Spas. Allah ömür uzun ömür versin Meryem. Çocuk var mı? Çocuk var mı Meryem? Sen burada oturuyorsun yoksa kendi memleketindesin? Belê hevalên hûn jî tişt nebêjin, tevlî me bibin. Belkî hinkî ev êşa serê min jî wisa herê. Çîlan Salo. Avê? Me av vexwar walla av bê me av vexwar. Ne ez ez min fehm kir ku ji wê bêhna qelandinê wisa li me hat. Pir Hewaldirme nîne ya cihê ku hewayê bistênê xwarin wisa ew bêhna xwarinê di hundirû de dimîne. Carê min derî şibake divekirin. Îro qet ne nedibû ku ez vekim, bêhna wê li serê min xist. Him. He, ê baş e ser çava. Allah bağışlasın canım. Çocukların. Analık babalık ba büyütsün bilmem bilmiyorum böyle. Anayla ve babayla büyütsün inşallah. Allah uzun ömür versin. Valla benim de Türkçem yok. Tu bav neçûn ser dilovaniya xwe. Wa! Êdî Xwedê we ji te re bihêlê. Gülçin Hanım hoş geldin canım. Nasılsın? Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Ha maşallah. Ê baş e baş e. Keça min sê sal ye. Allah bağışlasın canım benim. Walla eva ku tercûme çi ye ziman diqulbêne ew baş e yanî wayî dinivîsê meselen kurdiya kurdiya xweşik tê nivîsandin. Rehma Xwedê lê bê çî cinet bê. Qelender tu bi xêr hatî mutfaq. Xêr hatî xwişka min çawa yî tu rehetî înşallah. Ez baş im sax be gelekî spas malî eva qelender gelekî spas. Hinkî sirim îşev têşihê me iroq çêkirin û Espiletorê me tune ye ya ku hewayê dikişêne û hingî ba û firtine jî hebû me nikarîbû şibaka ez vekim bêhna wê wisa ma di serê min xist. Serê min ez dibêjim ji wê piçikî serê min tê şihê. Wekî dî tiştkî min tune ye îşala ew jî wê baş bibe. Min hebek vexwar kêlîka dî. Ji bêhna wê wa iroqa wilo li min hat ez bêjim. Wextê dinya xweş e em li balqonê ez wa diqelênim ser tupê biçûçik. Ama pir şiliya, barana, firtineya, baya. Qet mere nikare derî jî veke. Ê wele spas malî ava sax be. Belê. Cemo jî ez bêjim Musayê cemo berf jî tê. Hek nesekinî bê nesekiniye cemo berfa wan. Mezopotamya ez dibêjim li Sêbînê nayê ne wilo berf. Min zaroka nepirsiye ez zem çawa ye. Îro nayê ne wisa ama şevê dî pir hat. Şevê dî eynî weke Stenbolê û îro maşallah li wê derê hat. Kerboran jî dabûne xuyakirin. Li Kerboran jî eynî wisa dihat. Cem we jî wisa dihat li Mêrdînê. Hevalino ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekim. Yasîn Abi. Hayırlı akşamlar, şev baş, gelekî spas. Tu bi xêr hatî Yasîn, serçava hatî. Hûn çawa ne û rehet in îşallah. Yasîn tu ji ku dikere hêla? Tu ji ku derê tevlî me bûyî? Walla em jî baş in gelekî spas. Em başiya we hemûka dixwazin. Tev di emanetê Xwedê bin înşallah. Fransa. Hmm. Serçava. Serçavatî. Tu ji ker goranî ez bêjim ya? Walla em Tu behsa min tu dibêjî min yan tu dibêjî hevalê min ê Qelender Mutfaq? Ay ay. Yasîn, Qelender mutfaq hele dûr bûrê zor gel nif sayfa sayfa gezince yoruluyorum ben. Ay ay. Wele Yasîn ez Yasîn Qelender mutfaq Yasîn nehatî qenala min jî hê. Te te bi qirpika wî girt. Ay ay. Berfîn ser çêlê stara. E? Stara. Sara belê. Her teref berf e, rast e. Sar e walla pir sar e bi Xwedê. Bi gotinê te ne rast e. Yasîn ebê onca çok geziyordum. Walla Yasîn min ji te pirsî te bersiva min neda. Min got tu ji mir dibêjî yan tu ji Qelender Mutfeq re dibêjî? Ê me ez di ez li Tarsusê niha dirûnim. Ema ez bi eslê xwe Mêrdînî me yanî. Gire bir ara Kalender Mutfak. Yasîn Ebê evet sene dayikê Yasîn Ebê Yasîn Ebê ben de aslen Elazığ serçave hatî serçave qenala te heye Yus Yasîn Lütfen teşekkür ederim Yasîn qenala te heye rûpela te heye a Ha. Bi Xwedê baş nayê bîra me. Yanî weke ku tu tê bîra me ama nizanim wisa min got qey tu di Instagramê de tu bi min re yî. Yasîn abî ha wallah belkî. Yasîn abî ha ha tamam tamam. Tamam tamam tu bi rast e rast e ser çava. Erê te hingî jî xwe aciz dikir tu kurdî fehm dikî? Abê ben her yer yerdeyim isteyince Yasîn abê ben her Yerdeyim isteyince valla. Ê walla teşekkürler çok sağ ol. Allah razı olsun. Qenala te hebû Yasîn? Ha. Qenala te ya a xwarinê hebû na ez nizanim. Xem nake xem tune ye yazî ez fehm dikim ez dixwînim. Ez kurdî jî dixwînim ez tirkî jî dixwînim. Ez erebî jî dixwînim. Xem tune ye. Gülşin Hanım sen çıktın mı? Sesin gelmiyor. Hmm. Ha kanal falan yok. Vallahi iyi yaptın e, Yasin. Yemin ederim iyi yaptın. Pir zor e ya. Pir zehmet e. Yanî yan tu qenalê veke divê tu tam karê xwe bikê ew tu tim bi qenala xwe ve bidî. Başka tu karê dî tu nekê yanî. Wisa zor e yanî pir zehmet e. Aynen aynen. İyi yaptın. Vallahi iyi yaptın. Ya ême em Ême emrê me wisa pir mezin bûye derbas bûye em ti karê ji derve nakin. Em bê em kar dikin em dişuxulin ya dem karekî tiştekî dikin. A me jî me got em ê piştî vî emrî em wextê xwe hinkî derbas bikin hem em em bi zimanê xwe em xwarinê ji çê bikin wisa hat aqilê me. A aynen. Benim gibi serbest dolaşınca rahat valla. Wisa me me vekir, me got em ê bi zimanê xwe û xwarinê xwe yî berê û zimanê kurdî û em ê ji xwe re tiştekî bikin bere wisa zarokê me yî pêşerojê re ji gêncê me wa re wisa bimênê weka mîrasekî ji wa re hewceya wa pê çêbê. Me wisa kir me hinkî serêşandine yanî me re jî jê fehm nekê zehmet e. Ez pir ji youtubê jî fehm nakim. Emir jî derbas bûye. Wisa serê me tevlî hevdû dibe. Qelet mutfaq tu wî nas dike eyn min nizanîbû wê rojê hatiye min nizanîbû bi Xwedê. Keçê Yasîn Yasîn ne ne abonê min e jî ne şey of dîsa nehatiya nehatiye qenala min. Egerek me re nebêjî ah dîsa xwe ji bîr nekin. Ha. Erê. Erê. Erê, erê, erê baş e. Baş e camêr ji ber xwe hatiye walla. Vê rojê qey Gulşîn xanim gotiye de. Ana tu baş dikê bi Quran. Aferim ji te re. Serê xwe naêşînî. Belê hevalno dengê we qet nayê û jî tevizîne weke min. Yasin abi Kalender mutfak yok valla bir sene falandır girmiyorum YouTube'a. Ew ji ew ji bo alîkariyê tenê diçê. Yasîn ji bo ne alîkariyê tenê diçê. Eva nû dengê we nayê. Ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin. Kî ji we li vir e, hûn çi dikin, hûn çi karî dikin. Îro dengê mêvan nehat weke ku betil ya, karê wê heye, nizanim. Sîn abi Qelender Mutfaq eskî tanıdık Yasîn abi Qelender Mutfaq eskî tanıdık galiba. Dûr bê beqeyim. Çûne çatiyê tu dibê. Wallah ha bi Xwedê xebera te ye eyn. Min bîra çatiyê nebir. Na na xem tune Yasîn me kî tê de bê wextê biaxivin karin biaxivin. Tê de be xem nakê. Keyfa me tê yanî yek ji me re bi yekî ye Yasîn. Mala te ava gelekî spas sax bê. Em alîkariyê ji her kesî dixwazin Yasîn. Bu qarda ne îşî var milletin çatî dax. Xebera wî ye wela qelender. Her li ser wa çatiya wê bi wê bi ser serê me de kevin. Kobanî tu bi xêr hatî, serçava hatî, îfê baş. Gul Yasemîn bi hemiyan re di weşana silav min jî bo hemiyan û me hemiyan ronî bike îşallah xalê tu çawa yî? Erê wela amîn pêşiya me hemîka ronî bibe îşallah rihê tu kesî tengayiyê te nemênê. Her kes derkeve ferhayiyê îşallah. Gelekî spas em baş in gelekî spas ke berxên. Xwedê emrê we dirêj ke îşallah. Em başiya we dixwazin îşallah. Sara, Baya, Bagera li her derî Gelekî spas malî ava. Ê wala ciwan gelekî spas. Sax bê. Ka hûn çawa ne li man? Hûn baş in îşallah. Cem we tune ye berf ez bêjim ê tiştê ku em bi geleka re axivin dibê tune ye li cem me tiştek. Ew hevala me yekê li ka dî jî ji xwe ew jî li Almanya dijî ama Almanya jî hemî cih ne wek hevdû ye ez bêjim cîna tê li cîna nayê yanî serma li cîna heye li cihine tune ye. Ez bi qey ew jî heye. Xwedê ser me nabînê dismalê germ, fanêra pirsara. Ê wela gelekî spas qelender. Îşev gebanî bere tu bê. Kesek tune çayê çêkê ne nermîn ne mêvan. Dengê keskî ji we nayê. Belkî me guhdar jî dikin xeyre nakin ji te biaxivin. Walla em jî baş in gelekî spas malî ava sax bî xwedê zarokan bihêlê baş in em jî baş in elhemdulillah xwedê ji te razî bê. Verno dengê we nayê. Me cîhadeke piçekî wilo baş me kiribane di şeva wê xelas bûbana. Hevalên me xwe sist dikin hinkî. Tevlîbûnî kêm e ji bo wê yekê jî saet zû temam nabin. 150 150 saet maye. Erê berf tune ye erê got dibêjin dibê berf tune ye îsal berf nehatiye li aliyê we. Wala maşallah îsal yanî di vê mehê de tam xwedayê de wek zemanê eynî wek zemanê berê. A hin 150 saet maye erê. Ê walla gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê we hemû ka Xwedê ji we razî bê. Qelete ya te ya te xilas bûne saetê te ne wilo? Yanî çar hezarê te temam bûne. Nizanim nayê bîra min ez li gelek qenala dinêrim. Erê bi Xwedê hemû tevizîne. Ê ku kar dikê bi rastî ditevizin. Yanî ji têne malê, îşê mal. Ha ê te temam nebûne hê. Ê te hê hezar jî ez bêjim temam nebûye. Hîn hezar e he hîn hezar e. Ê sala te qedeha ye te hezar çêkirin yanî te dî dibê got salekî de mere hezarî çê bike qenca. Sal qediyaye. Kobanî ne ez bi qelender re ez niha diaxivim, bi qelender re ez diştexilim. Ez bi wê re niha diştexilim. Gelekî spas ji bona te jî serkeftinê em ji te re jî dixwazin. Ji me hemîka re îşallah. Ha ê baş ê baş e mamoste baş e. Erê. Ê go ê go kar dikê û tê malê jî îş dikê. Xwarin, îş bi rastî zehmet e dibetilin yanî. Ez heq didime we. Xwedê mere ku ji derve tê û wisa tu betilî bê belkî îşê îşê ji derve ne weke ê cem me pir te'ba wê heye. Lê dîse jî tu bikê û nekê îş însan te'bê. A. Û îşê jina jî ji xwe xelas nabe. Hem hundir û hem ji derve, hem zarok, hem ez ku zanim yanî pirsgirêk pir in bi rastî jî zehmet e. Şerîf Eytan, Doğan Şevbaş, gelekî spas, ser çavê min hatê. Hûn çawa ne û rehet in îşallah. Ez dibêjim baş nayê bîra me ema ez dibêjim şevê dî hûn tevlî me nebûbûn. Weke ku wilo bi min xuya dike. Zarok çawa ne? Yasîn tu çûyî law? Di hûn tevlî me nebûbûn wela. Çimkî cihê we wisa weke ku wilo min hate xuyakirin. Di hûn jî nehatibûn, heval Nesrîn jî nehatibû. Wa Xwedê şifa xêrê bişiyêne îşallah. Xwedê nekî law. Xwedê şifa xêrê bişiyêne wallah. Xwedê ev nexweşiya ha heye mer hingî ditirsê ye. Walla yanî ji derve li va dewleta ser wa sekinî ne ne weke herêmê me ne ne weke cem me ne yanî ji aliyê mekteba ve jî ji aliyê nexweşiyê ve ji her tiştî ve ser wa disekinin ne weke vê derê ya lê Zarok piçkî hesas in zû nexweşiya digirin. Nexwe li wan re îmkanê wa ne weke cem me ne. Hello, hello mêvan Dildar. Hello my friend, how are you? Ê wala gelekî spas tu tu çayê dibixwî, tu qehwê dibixwî. Afiyet be ji te re Leman. Mêvan tu çi dikî tu xuya nakê law? Erê. Elhamdulillah mala Xwedê ava. Gelekî Xwedê Teala şefa xêrê înşallah ji wan re bişîne. Normal e nor yanî hewa tê guhertin tu bikê û nekê û zarok in û hassas in ew xem nake tiştê wilo çê dibin zivistana. Em ne li mal bûn. Wa bira hûn zivistana derdikevin mêvan. Eger wextê ku erebe hebin derketin rehet e. Ê wele gelekî spas ji bo gulê te mêvan dildar û înternet nebû li wir. He çawa li Ewropa law çawa înternetê we tune ne. Allah Allah. Ew jî heye yanî li deverna nakişênê eceba. Ha, ê rast e. Wextê ku nû herin hîn nekişandine dêmek, rast e. Li ser xêrê bê law. Ser xêrê bê law. Erê walla, erê walla oo. Erê walla me pavre vexwariba nexweş bû me ka. Tendogan min niha li vîdyoya Mezopotamyayê mitfana dimeyzend rûviyê hişandî çêkirî gelekî xweş bû. He. Wala nizanim min bi xwe nemeyzandiye hê. Min nedîtiye. Kengî avêtiye de ez nizanim. Min jî şîv çêdikir ez ji piştî nîro ve bi şîva xwe ve bûm min qet li vîdyoya nenêrî. Di dereng bû min jî vekir min li dîsê vîdyoya nêrî berî min ya wê nedît yanî. Cem we jî cem we jî ew tişt hene ew rûvî û ew ez gelek cara dibînim ê Ewropa wa jî tênin çêdikin çi xweşik in ê wa jî wela. Yanî hemû tişt bawer bike li cem we jî hene weke weke aliyê me. Ê wele çekdar gelekî spas. Merheba ji te re jî tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne hûn rehet in? Tu mêvan çûbûne gerhê? Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Belê. Mêvan dildar ecibandin hindik in îro. Walla me saet niha vekir. Me dîsa saet niha vekir Şîlan. Saeteke ku me vekiriye. Yan erê saetek û çar deqa. Mêvan çi dike Xwedêkî ez îro ez duh pê re neştexilîm. Li cem te ye niha? Ka wî bêne ber telefonê, bere me bibînê. Mêvan, mêvan, berxiko. Ka tu çi dikê lo? Ka tu çûbûyî ku derê? Tu îro çûbûyî ku derê? Ê? Mêvan? Mêvan tu çûbûyî ku derê? Aferim, aferim vî kurkê me yê xweşik, vî kurkê delal. Çi kurikî feqîr e, çiqa qenc e mêvan. Maşallah, maşallah, maşallah. Ka em hemî diecibênin çima zêde ne zêde nabin qey silên dibin. Wallah nizanim çima me tu bê wê çima Na ez dibêjim anciq yanî 21 heb anciq tevlî me bûne. Ev saeteke nûka em me vekiriye, me ne saet heşt û yanî me ne heşta vekiriye, me saet niha vekir. Anciq, anciq ez bêjim çêbûn. Mêvan, tu çi dikê? Ka? Ka were cem me, ka were cem me, were lê li cem me zehf sar e walla. Xenikê we germ e û nixeriqîne ji xwe re li wê derê. Bi Xwedê û nixeriqîne ji xwe re. Wî maç bike Şîlan rûyê wî maç dikim. Xwedê emrî dirêj ke îşallah. Walla gelekî spas ji bo ne qehwe te Mezopotamya. Spas. Gelekî spas. Xwedê emrî dirêj ke Rabbî. Xwedê maşallah weled. Xeltîkê kezeba wî bixwê. Xeltîkê kezeba wî bixwê. Aferim, aferim ji mêvan re çi kurikî biaqil a. Erê erê. Bêrî tu bi xêr hatî. Şev baş keçam tu sax bî. Çawa ye keçam? Me tu nabînî em qapûta li xwe dikin di hundirû de. Em dismalê qalin didine serê xwe di hundirû de. Walla çekdar kurik îro lê îşev lê meyzand got 150 maye. Gelekî spas ji bo na çaya te Eytan sax bî Xwedê zaroka bihêlê Rabbî. Gelekî spas malî eva. Got 150 maye. Em nêzîk bûne ez dibêjim. Di şeve dî ez bim çê bibin gerek xelas bibê. Keve cewxtê got çê bû wê çi ke wê youtube çi bêjê me wê çi kê ew bildê ew ew kê didê me re ne wilo? Eytan Doğan çay iş day. İnşallah law inşallah. İnşallah. He wê mêl dişiyêne. Ew dişiyêne ne wilo? Êm êmail şiyêne. Hmm. De ka go bişiyêne li me ne wê xezebê nizanim. Xwedê wek ê go Go jinekî hevîr distir ha mêr zilam jî lê bi hênceta bû. Hêncet lê dikirin. Pîrekê vê coxtê feqîrî hevîrî xwe distira di ber re dihejiha yanî dihata heşandin. Wextê me re hevîr distirihe me re di teebê pir pê re hereketa dike ya. Ku zilam raşte darekî û kete ser dilê wê de têra wê lê da. Ê ku feqîrê gorê me ez hevîrê xwe distirim tu çima li min dixî, tu ji min çi kiriya? Dibê tu xwe di ber hevîr re dihejênê. Çima tu xwe dihejênê? Vêce bi Xwedê çîroka me û YouTubeê jî eynî weke me û û Tirkoya. Bi Xwedê îro çekdar me. Pênc vîdyo bûn ez bê qey. Nizane pênc bûn ne şeş vîdyo bûn. Min hemû rakirin ji YouTubeê bi timametî. Min rakirin. Min îro rakirin walla. Walla bi xwedê hêncet yanî hêncet hêncet weke me û niha go va fi'ilka derdixin hero tiştekî bi me dikin. Ew jî vêca aynen wilo ev youtube jî vêca aynî wilo dike. Erê. Ê walla gelekî spas ji bona dilê we. Di vîdeona de muzîk tune jî tune bû jî nizanim çima wisa bûbû. Te nedî şevê dî wî wayê wayê ji Qestemonu digot çi digot nebê nebêjin navê abona nerakin nizam çi nebêjin û zerarê didina rûpela xwe. Nîska sax ne tê de bû canê nîska sax min ne rakiriye ew. Ema çend vîdyoyê dî bûn ê Erê her kes jî wisa dibêje. Yanî dibê ew çênabe dibê nebêjin. Yanî ew qedexeyê niha. Ew navê guha niha gotegotî ew qedexeyê dibêje. Yanî dibê ji mere re dixê wê jî dixê ew kêmayî. Ecebe wê jî telîf e çi dideynê. Telîf heqî. Yanî. İşte dibê wilo dibê wisa nebêjin. Erê min beriya hingî jî bihîstibû ema em xwe ji bîr dikin bi Xwedê. Em naelmin. Em fêr nabin yanî. Vay em ûn evê go ûn niha tê de hûn fêr bibin yanî xwe ême me nizanîbû berê bi rastî va tişta. Muzîkê jî min gotiye ez qet neme dideynim ji binî jî ji xwe min berê jî nedidanî. Wisa muzîkeke yanî Muzîkên lawik didanîn yanî weke ku ew ne muzîkê qedexe bûn ez dibêjim. Tiştine wilo kêm carna didanîn ew jî em ne me dideynin wa jî ne me dideynin. Bi şeş vîdyo min rakirin min bi timametî rakirin. Yanî yan divê tu rakê ya jî divê tu wê muzîkê jê bibê û tu car dî tu bixî xem tune ye. Hema min rakirin. Kam binêr. Min fehm nekir vîdeoya te. Min got qey ya nîska sax. Ê ew çi bû bû Mezopotamya min fehm nekir walla. Nema zanim kîjan bû. Ê Meryem Mereke gelekî spas tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne hûn rehet in îşallah. Min wika navê te dît belkî di beriya hin niha jî ketiyê de. Bavê Ehmed tu yî yan diya Ehmed tu yî? Hûn çawa ne hûn rehet in îşallah. İnşallah hûn tev de baş bin. Mutfaxî min jî gelkî telîf xwar. Nema muzîkê datînim. Ê ne min ji te re got ma di serî de wextê te nû vekirî min gote te min got êma tecrûba me tune bû. Tecrûba me tune bû me nizanîbû ma te çima ê min gote te min got muzîkê qet nedeyne. Roja pêşî wextê te muzîk danî min gote te min got muzîkê nedeyne. Ebû Ehmedî yan Ûm Ehmedî hûn bi xêr hatin, hûn çawa ne, hûn rehet in îşallah. Ez gelkî spas dikim ji bona tevlîbûna we malî ava. Zarok çawa ne? Cem pir sermaya, berfa, barana. Cem we çawa ye, hewa we çawa ye? Na na nedeynin, qet nedeynin. Muzîkê jî nedeynin yanî me çi gerek dike. Û ew gotina ku şevê dî wa waz camêra jî gotî wê jî nebêjin, behsê nekin. Lê ji bo alîkariyê, ji bo destekê, ji bona alîkariyê em mere xwe ji bîr dike, bi Xwedê mere xwe ji bîr dike. Bi Xwedê çêke wê çê bibe îşallah. Serkeftin ji me hemû kara û Xwedê derîkî xêrê veke û xweşikî bike dinyayê de îşallah. Wê Xwedê vê jî qedenê ev ne tiştê zehmet. Wê çêbe îşallah. Ê walla aleykum esselam we rehmetullahî we berekat. Zimanê Kurdî, Kurdçe dîlî. Tu bi xêr hatî, çawa yî, tu rehet î îşallah û tev de baş bin. Vano deng nayê ûn jî tevizîne weke min. Êşa piçkî serê min daniye zimanê kurdî her sax bê spas bo te hûn çawa ne em jî baş in gelekî spas. Malî ava mamosta rehmet lê bavê te. Em jî gelkî memnûn in. Gelekî spas ku hûn baş bin, em jî baş in. Malî ava sax bê. Walla pir serma ye mamosta Cem. Cemo çawa ye serma wiha ye tune ya. Em ne em nepixîne çima? Te xwarin gelek xwariye. Xwedê te xwarin gelek xwariye. Ê baş e Eyten gelekî spas malî ava. Çavê zaroka maç dikim erê zanim û li min guhdar dikin. Wir çend Kurdistan berf hat. Wa çend çend sera Kurdistan berf hat. Manê Kurdî gelek gelek sar e. Newlo walla sar e li cem me jî sar e mamosta. Cem me jî weke ku tu zanî hemî berf, serma. Belê. Sermel her cihî yanî vê heyvê bi rastî sermel her cihî heye. Newlo. Ê ne ez bêjim perê we perê we dira pir in petrol metrola we jî heye gerek Ew çi ye, çi dibêjinê de bi kurdî doğalgaz ez bêjim doğalgaz e ew jî çi ye? Ew der tim heye berf. Walla ez wê nizanim. Ji bona gundiya zehmet e, ez jî dibêjim ji bona gundiya rehet e tu dibê zehmet e. Mazot e, sobê mazotê hûn dideynin. Ê ew jî baş e, soba mazotê jî bê. Soba mazot mazot pir bê, soba mazotê jî xweş e yanî her odekekî. Xaniyê nû hemû bûne sîstemê we hene ew ji bo doğalgazê ez bêjim hene lê Xwedê nizanim Silêmaniyê dijî nizanim zimanê kurdî em dibêjin gaz em dibêjin gaz zimanê kurdî berf doğal gaz tine tine ha doğal gaz tine li wê derê ama mazot û ew pir e belê çekdar em çima Sewal nayê ne zehmet e. He. Belê belê ew rast e xebera te ye walla. Belê çekdar ji bo heywana pir zehmet e gund. Belê belê. Kehrebayê de. Zimanê kurdî he li Dihokê ye. Mamoste li Dihokê ye. Zimanê kurdî Dihok Hewlêr. Erê. Belê erê nêzîkî Şirnexê wa ye. Ewala Gulseren Mutfaq tu bi xêr hatî şev baş. Gelekî spas em baş in tu çawa yî îşallah hûn jî baş bin. Ka wê a wê çay pê xelê. Xem nake tu deyne veka. Mêzê hewa av di dereha de jî heye ku av nema bî. Pê xwezê qedehke dî vexwe. Zimanê Kurdî nêzîkî Şirnexê ye. Erê. Halime Muhammed merhaba, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar canım. Hoş geldin Halime Hanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Nêzîkî Şirnexê ye. Mêvanê arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Eytan gelekî spas. Halime Muhammed nasılsınız abla? İyiyim canım sağ ol teşekkürler. Siz nasılsınız? İnşallah siz de iyisiniz. İnşallah canım. İnşallah. Başarılar hepimiz için. Ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe hevalino xebera wê ya xebera mêvana ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin spas em jî baş in malî ava Xwedê bike îşallah Mezopotamya hoş bulduk nasıl 26 bol saatler olsun amin amin hepimiz için canım çok sağ ol teşekkürler. Halime Hanım seninki dol, doldu mu saatler? Canlı açtığın zaman saatler içindi o zaman. Teşekkürler. İyi siz nasılsınız? Doldu abla. Ha, iyi canım. Başarılar. Ya sizinki Avrupa'daki işiniz güzel canım. Ama bizim gibi değilsiniz. Ez niha li vîdyoyê te Iroqa dimeyzênim. Ya walla gelekî spas heval Eytan. Sax bî. Gelekî spas malî eva rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bî. Walla Iroqê min xweş çêdibin, tim jî xweş çêdibin nizanim. Bir buçuk ay oldu. Hayırlı olsun canım benim. Dengê Kurdî silav dem baş gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî, tu çawa yî dengê Kurdî? Îşallah tu baş î. Dengê Kurdî tu bi xêr hatî. Mekteb jî tune ye, betlane ye, niha tu dirazê, dirûnê têr heya êvarî. Ama niha dayikê te betanî li xwe. Na na ne betaniye walla ne betaniye ama cilêm hemî jî germ in. Bi Xwedê xebera te. Pir ser e dengê Kurdî bi Xwedê. Ahmet kaç saatin kaldı abla? Valla 150 saat kaldı Halime Hanım. 150 nav xêrê de bê inşallah. Dest pê kir erê erê dilgê kurdî zaten gote jî ji bo ne fesadiyê tê. Erê. Ben hiç yapmadım. Ha, ama bir gün sizi zehf xweşin wallah. Pir xweşin. Xweşin ne gelekî zor in jî yanî. Ti zorbûna wê tune ye. Ji xwe got hûn hindikî bin tasekî çêbike ya di du qedehê ewkê çêbike besî wena. Rehet jî çêdibe. Az kaldı. Zaten şimdi biz kaç gündür açıyoruz? 500-600 saat oldu. Zimanê Kurdî dayika min nûka Xatir xwe şev baş. Gelekî spas mamosta gelekî spas. Sax bê rehmet lê bavê te oxir bê ji te re mamosta. Gelekî spas. Ez çi zimanî min got ka betaniye dayikê li min bê. Mezopotamya me me bihûran eynî zimanê kurdî duake bo min serkeftin mamosta. Tê çi tê çi kê? Tê çi bikê? Ê dua em tim dikin walla ê walla. Serkeftin bê mamosta emanetê Xwedê bin. Îşallah go melaîketê Xwedê Teala di ber milê we re bin îşallah. Walla ez tim dikim ji ciwanê me hemîka re jî bi Xwedê. Bi çawa ez ji zarê xwe re dikim ez wisa ji ciwana hemîka re jî ez dikim. Qîz, xort, kî bê. Tamam canım oynatma listesini açarım abla bu akşam unutmazsam yarın derin açtım diye derim açtım diye. Tamam canım canım fazla duramıyorum. Tamam canım benim sağ ol teşekkürler. He. Ê serkeftin serkeftin bê mamoste îşallah. Mamosta şol çi ye ez xwe ji bîr dikim tim. Axaftina şol îş e şol kar e çi ye? Aliyê Urfa jî ê ew jî dibê şol. Ha. Îca li keyfê. Him. Kurtçe zimanê kurdî zor spas Xwedê ji te razî bê dayika min. Şixul e ne wilo? Şol. He şixul yanî. Him. Emanetê Xwedê bê mamosta îşallah. Milyaketê Xwedê di ber we re bin înşallah bayê sar li we nexê Rabbî. Erê wallah. Bê çawa em ji zarokê xwe re dikin em ji we hemîka re wê diayê dikin wallah. Belê min fehm kir. Elî Urfa jî wisa dibêjin. Belê. Îş erê erê. Em dibê em dibê şixul şixul Hûn dibê şor hûn wisa kurt lê dixin. Çi îş dike? Belê. Şor. Em jî dibê şixul yanî xê herfî bes kêm e. Şixul. Erê kar yanî. Elê Ruhayê jî wisa dibêje. Elî Urfa jî axaftinê re dibêjin şor. A û ji axaftinê re jî dibê şor. Rast e. Aynen wisa dibêje wela. Rast dibêjit. Defne Kurt Defne Kurt Mezopotamya ez sila Minê dibînim Soranî jî digotin şol. Rast e. Bê Kurdî her teman cûna xwe adistin min û ka te jî mir yek ji diya nava felaka keyfa min hat. Mezopotamya. Zimanê Kurdî çidbit çidbit çi dibe yanî? Çidbit rast e bêjit exlebat dibêjin îş dikê. Çekdariya Star Kurd ji zimanê Kurdî de yella xatirê we serkeftin bo te. Ê wela dayik gelekî spas mamoste serkeftin ji bona te jî û ji bona me hemûka îşela emanetê Xwedê bê. Gelekî spas ji bona hatina te. Spas. Mezopotamya qey vederava çi ye? Valla ha bibê ha bibê na cihê fesadiyê ye ya Rabbî ya îlahî zimanê kurdî şevbaş. Walla gelekî şevbaş mamosta gelekî spas. Erê tu zanî ev karê te ye. Niha karê karê dengê kurdî fesadiye. Vêce ketiye cîkî de nema karê fesadiyê bike. Adiz bûye. E e. Eynî. Teşekkürler Hadime Hanım. Teşekkürler çok sağ ol. Çi bû? Te spor kir? Nefesa te çi kiha? Dayê ez Mezopotamya wek wan ha ha wan pîrekê bertan. Amel diye ji tenûrê. Ay kem kêm bûn fesadiyê aniyê ser înternetê. Walla Mezopotamya walla dev ji min qerihaye we we Ay yadê ay. Yekî yekî Yes de. Wala nizanim we tu xistiye nav fesadiyê de wê dû wê dû bikine bi tevekê. Ya Rabbi ya Îlahî. Ay ay. Yekî mihela me hebû serê wî hinkî xerabe bû. Fesadiyê nake. Ez jî çend wê efiyet bê Rabbî. Erê walla. Gelekî spas Eyten. Sax bê malî ava. Teşekkürler Halime Hanım. Sağ ol teşekkürler. Bijî yekîtî ez heyrana te ez hatim. Gelekî spas mamosta estağfirallah. Sax bê rehmet lê bavê te. Tu bi xêr hatî dîsa. Erê silav û rêz. Silav û rêz ji bona we jî gelekî spas malî ava. Sax bê. Spas. Mamostayê zimanê kurdî silav. Yekîtî mamostayê zimanê kurdî tu dayê. He gelekî spas mamoste. Gelekî spas. Xwezî me bikare bikarîbane mamostatî kirbane mamosta gelekî spas. Sax bê. Ji kerema xwe re biecibêne. Belê mamoste te weş. Mamoste de weşata çawan e? Walla em baş in mamosta gelekî spas. Em başbûna we dixwazin. Bo hûn baş bin em jî bo baş in gelekî spas. Malî ava. Mamosta rewşa te çawa ye? Da weşa te çawa ye? Çawa ye? Atom Pars nasıl daha hızlı Kürtçe öğrenebilirim? Ailem bana öğretmedi maalesef. Tu bi xêr hatî, serçave hatî. Ê wela ê ku zarokê xwe neelmendine tu çima vîdeo parve nakî? Mamoste tu dibêjê me? Ha, tu dibê çima vîdeo tu parve nakî? Çawa yanî? Min nizanim kî. Ez fehm nakim ji wan tişta bi Xwedê mamosta. Ji sosyal medya de çok kanal var. Bi Xwedê nizanim mamosta ez ez fehm nakim. Bi Xwedê qet ez fehm nakim ji van îşa. Korça konuşan arkadaşlar maalesef Şırnak vaya arkadaşlar mesela Şırnak vaya Mardin yöresinden. En mükemmel yemekler merhabeler silav silav ji bona te jî gelekî spas tu bi xêr hatî hevala hêja tu çawa yî tu rihetî îşallah tu çi karî dikî dengê te nayê vîdeoya jî pir tu zêde neavêjê de. Îro parçekî te Mûsa dît, ew jî wisa hat ber çavê me. Gelekî spas, hûn çawa ne û rihet in? Mukemmel yemekler. Dayê vîdeoya normal parve bike. Heftê pisek çû. Hefte de yek. Parve bike ji bo qenala te xweş e. Mamoste ez di ku de bi parve vekim? Ez nizanim kî tu dibê di WhatsAppê de, di Instagramê de, di ku derê de ez parve vekim? Mezopotamya ben videolarımdan her Video mükemmel mutlu baş spas îşallah başî silav û rêz. Silav û rêz ji bona we jî gelekî spas YouTube arkadaşlar var Kürtçe eğitim veriyorlar. YouTube'da arkadaşlar var Kürtçe eğitim veriyorlar. Atom bu konuda birçok video var. En fazla 10 günde yazmayı öğretirsin eger Kürtçe biliyorsan gelişir. Mamoste ez bi Kurdî zanim ez ne ku Kurdî nizanim behr vekim. Ez nizanim behr vekim di yanî di Qenala de ez nizanim. Dayê li ser qenala youtubê he vîdeoya normal behrve bike. Ka ez ê ji lawik re bêjim ez nizanim. En mükemmel yemekler hoş geldiniz. Mamoste ez vîdeo xwe dikişênim. Ez kurdî zanim ez dinivîsim. Dayê nebêje te. Nabêje te, nabêje min? Ha. Dayê ez ji bo hevalê He temam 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 mamoste xwedê en min fehm nekir. Temam. Ez nizanim kurdî nivîsim lewma ji bo te Mamosta min fehm kir min fehm kir. Ha ev hevala me got niha min navê wê fehm nekir. Min fehm kir mamosta. Lê borîna xwe ji we dixwazim. Belê. Min fehm kir. Mamosta Şêx Mezopotamya jî dibêje me jî ez dibêm ev çima wisa dibêjî. Wela mamosta ev eşaretê yextiyariyê ne em xwe tim şaş dikin. Altı video full izledim saatlerin yüklendi. İnşallah, inşallah canım. Erê wela en mukemmel yemekler qurban xwe ji bîr nekin yanî piştî saetê me temam bibin jî ez rica dikim ji we hemûka jî yanî înternet ê her kesî hene bi xêre xwe carê vîdyoyê min zaten vîdyoyê min pir in yanî heya hûn karin çimkî ez vîdyoya zêde neavêjim min dê va vîdyoyê min kevin carê rojê ku hûn karibin vîdyoke min bavêjinê de. Artiş var me erê saet saetê me 150 saetê me maye. Heya. Carê vîdyoyê me behr binêrin. Yanî alîkariyê wisa hûn ê bikin piştre jî yanî piştre jî hem tevl û reklama jî gerek werine meyzandin heya li wir wekî din Tu ne nêrê boş e ev hevalê me dî ê ku bi me re di youtubê de ne ew nanêrin belkî nîvê wê jî nanêrin. Ew weke me sadiq nayên bi Xwedê. Ema ez dibêjime we vayê ê kurd hemiya jî ez hemîka re jî dibêjim bi Xwedê ez jî vîdyoyê hemîka guhdar dikim. Ez dixwazim ku hûn vîdyoyê min jî ji bona ku qenala min hinkî herê pêş werê nêrîn 300 bûn en mukemmel yemekler 300 bûn hêde min ew nexwendin îzleyicim tam destek en mukemmel yemekler 150 maye 150 saet maye. Wextê ku me dest bi zindiyê kir 350 bû. 3250 bû. Niha bûye 3850. Belê. Erê. Ê ji xwe gerek wilo bê. Wallah gerek wisa bê yanî nivîsa kurdî, nivîsandina wê, xwendina wê. Me jê xweştir heye me re zimanê xwe fêr bibê, zarokê xwe fêr bikê. Tiştekî jê xweştir heye. Vel ecbandinê ji bîr nekin û ev kampanya zimanê kampanya zimanê kurdî yanî gerek mile gelê me hemî jî bi rastî ev ê ku zarokê we diçin dibistana gerek ev dersa ku dibê seçmelî ders heye. Meselen tu kîjan zimanê biyanî tu dixwazî. Yanî em rica dikin her kes zarokê xwe bi zimanê xwe bixwazê, zimanê kurdî bixwazê. Yanî esil çiqas wê baş çêbûbana. Zimanê kurdî bêjin bê em zimanê xwe yê kurdî em dixwazin seçmelî ders ji bo na zimanê biyanî yanî ê yabancî di zimanê xwe bixwazê kampanya xelas bûbû ama weke ku dirêj kirine ez bêjim çend rojî dî gerek her kurdekî di mala xwe de vê bike bi rastî zarokê xwe Zimanê xwe xwe binivîsê bê ez zimanê xwe ez dixwazim. Bawer nakim jî ema dîse jî yanî bere xwe binivîse. Însanê şexsê biyanî bi rastî ji me bêhtir li zimanê me xwedî derdikeve. Tamam canım. Tamam canım benim. Teşekkürler çok sağ ol. Aşı oldun. Hmm. Acı var mı Gülşin Hanım? Aşı olduğun zaman var mı acı? Geçmiş olsun inşallah. Valla ben de daha olmadım. İnşallah olacağım ben de. Heval carna disekine nizanim ne ha û nanivîsin nizanim. Tamam canım benim. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. İyi geceler. Sağ ol. Teşekkürler. Güle güle. Belê hevalno. Firset Dunyazî jî şev baş ez Gulcan teyze. Wellahî nehatibû bîra min dîsa. Belê ser çave tu bi xêr hatî te baş kir. Gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava. Ê ew kî bû her? Künefe mi xwest? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rebbenê vê sermayê. Feqîran ha ser me quflîne vê baranê. Valla min got hakkınızı helal edin. Bu yağmurda. Ma şu ew firotin. Got dışarıda kar yağıyor. Va. Ma ew îşê xwe dikin ew tiştê xwe difiroşin ma got karê wa ye. Perî mutfayê tu bi xêr hatî şev baş gelekî spas. Walla Gulcan tu jî dîse bi xêr hatî. Erê aynen. Mükemmel yemekler gelekî spas. Canê malî ava rehmildî bavê te Xwedê ji te razî bê. Perî mitfayê îşê te çi ye, tu çawa yî? Ew jî xelkê me xelka me yî Nisêbînê deng ji te nayê. Hal, îş, çawa yî? Ê wela gelekî spas, malî ava. Wela ez baş im gelekî spas hema ku hûn baş bin rehmet dê bavê te. Wela cem we pir sar e ne wilo? Stenbolê pir sar e. Me tu nabînî bi Xwedê em çakêtan xwe dikin weke dengê kurdî gotî em betaniya tavêjine ser milê xwe heya ku em gerim dibin. Wa çima? Zarokê te ê hûr pir in çima olmuyorum her zaman. Allah Allah. Hmm. Erê got zarok pir bin mere namênê vela wella. Zarokê biçûçik pir bin mere namênê vala lê ku hindik bin dîse piçikî îdare dibe. Ê rast e kerê me jina ji xwe xelas nabe. Karê jina xelas nabe welleh. Paqijiya xwarina zarok in. Yanî Hmm. Belê belê em zanin me hemiya ew ew tişt dîtine me zarokê biçûçik dîtine me îş dîtiye em hemî zanine bi wa tişta em jin zanin yanî. Erê belê rast e. Ê serkeftin ji bona me hemî ke min bê çi? Belê. Rast e. Ê walla gelekî spas malî ava. Êvar baş bo te jî keçam çawa yî? Hûn çi dikin? Ez bêjim hûn man li Stenbolê ne wilo? Min got zê telefonê vekim jî. Hûn man li Stenbolê ez bim îşela ji ber ku ev rê hemî girtî ne bi rastî. Xwedê sar e cem me jî pir sar e. Me sibe jî belkî hûn nikaribin me got rê girtî bin hûn ê çawa çin? Got rê girtî bin hûn ê çawa çin? Bence got tehlîke bê neçin yanî. Wallah me re tirsihê. Ev dir jî pir sar in walla. Erê. Walla got tehlîke bê ez dibêjim neçin. Yanî berê xwe nedine malê. Zêde zêde qeza çêbûne îro bi Xwedê li Stenbolê. Erê walla beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ecbandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Erê gelekî spas çekdar. Xwedê Yusuf nema tevlî me dibe. Yusuf çû. Ê feqîro erê ji bo na ku dûrî youtubê bibe berî mitfeq her yerde qar var İzmir de sonunu çekiyor erê sonun çekiyor erê erê aynen Perî mitfeqî tu li İzmîrê yî ne wilo te got ez li İzmîrê me ez bê qey. Te got li Îzmîrê me hate bîra min. Rast e. Ê baş e qîza min. Hûn li ku alî dirûnin? Qîza min jî li wê derê ye. Hem de du dol wir in. Yek li Balîkesîr e û yek li Îzmîrê ye. İzmîr xweş e wela ez hatim vê hevînê em na dereng bû payîz bû em hatin. Em hatin Bornova. Borna Bornava tarafê. Qîza min li Bucayê dimênê. Evet demiştin qızım bu. Erê erê. Bucayê ew dimênê. İzmîr xweş e walla. Ama dora wê xweş bû nizanim min ava wê ev cihê ku em çûnê de wisa min pir neeciband nizanim. Yanî ev derê ku em çûnê de min pir neecibandin vê cihê nizanim ev derê dî xweş in nexweş in. Em gerihan jî piçikê min avayê gerihan êvarî em geriyan me tiştekî zêde wilo. Ev çûne ser Em çûne ser em çûne ser wî tepê banî ew dera ku kurd lê dijîn çi ye navê wê? Çîkqela? Erê. Bayê em li ber xwe birin. Yanî bayê giştî em em li ber xwe biribûn. Qedîfe qela erê. Qedîfe qela. Texteqela. Na ma texteqela ye qedîfeqela. Hemû tenûr bûn. Manzara pir xweş bû ew der pir xweşik xuya dikir. Erê qedîfeqela rast e. Ama bayê em peya bûn yanî giştî em li ber xwe birûn em cê de li ereba xwe siwar bûn. Bi şev bû em gel pir neman em êvarî zaroka gomê we piçikî girênin ma boş bû me êvarî ti der nedîtin xweşik. Ewa ew gundê dora wê û ew yê şînaya wa ew pir ecibandin ew xweş bûn pir. Wekî dî nava bajar nizanim yanî. Erê ew di bajarê kevn cihê berê wek niha ê me û niha ku em tê de Tarsus. Ew jî aynen wilo. Îzmîrin Gobeyî ama nîvê çawa bilind bû? Ha tilteliya wê Bornova erê. Pir mezin e Îzmîr pir mezin bû rast e. Baş wala xweş xuya dike. Ev cara yekem bûn ku ez hatibûm. Hema wextê me tune bû me ti tehm ji xwe nekir yanî em hatin me sadece keçik wisa dît me firaxin jê re anîbûn me firaxê wê danê de min jê re konserva ew çêkiribûn tirşî bû ew bû panîr bû me firaxa tiştê wê danê û em wisa şevkî man û em vegeriyan. Erê rast e. Ê ne pir xweş bû ema bine çawa meyzê çima ku cihê wisa tarîxî û ew kurd hemû li wê derê dijîn çawa biçû xera kirin ew der. Hemî xera kirin û Nexwe xweş bû ew der. Cihê tarîxî hemîkî xera dikin, nahêlin. Înşallah keçem înşallah. Kurdê me ji xwe hemî di wir de bûn belê hemî jî di wir de bûn berê. Înşallah ku ez werim ancak ez hinkî wisa wek biharî wa di wê tarîxê de xweş bû ku ez bihatana. Belkî ez bimênim çend rojkî. Wekî dî Înşallah ku ez hatim ez ê xeberê dime te. Çend zaroka me dî jî li wir bûn ê ku me hevalê me ê YouTubeê bûn. Yanî qet zemanê min tune bû. Ne xwe min ji war gotiba ne yan hûn werin yan ez werim we bibînim. Ereba me bi me re bû me karîbû em herin wan bibînin. Çênebû wext tune bû. Belê hevalno dengê we nayê. Hûn hemû me guhdar dikin. Xewa we tê ez bêjim weke ku mêvan te dîsa çûyî razayê Şîlan. Şîlan dengê te nayê te dîsa razayê weke şevê dî. Xwedê ê îro jî Nirmîn tevlî me nebû nizanim îşala ti pirsgirêkê wê tune bin. Hevala Nesrîn nizanim çima wela Nesrîn dikeve youtubê de. Nesrîn ez di youtubê de dibînim wê em ji bîr kirine ez dibêjim. Xwedê em ji bîr kirine eyn. Yan ji me aciz bûye û ya jî em ji bîr kirine. Erê bi Xwedê. Nizanim. Ê ne em ji hev dûr e wisa ne ha. Bi Xwedê em ji hev dûr e wisa ne. Xwezî tu bibînê. Yeke dînika. Îro kêlîka dî berî ku ez vekim wê vekiribû. Ez navê wê nabêjim. Bê çend heb tevlî zindiya wê bûbûn. Xwezî te bibînê ştexaliyê wê, ehmeqiya wê. Yanî îşte gelê me wisa ye yanî tu li hevdu xwedî naderkevin. Erê rast e, rast e ew jî heye, eynen ew jî heye lê zivistan e, serma ye, bawer bike ya wela gelekî spas Gulcan sax bê. Te ji bo sermayê da me ew. Gelekî spas malî ava. Bi Xwedê ew ji me, ew ji me bêhtir li hevdu xwedî derdikevin bi Quran. Îca wisa ku ez wa tiştê wisa dibînim ez hinkî diqeherim zaroyê min jî dibê tu çima xwe diqeherênî. Ê wela ez wisa ez aciz ez diqeherim bi rastî. Ez ku zanim yanî Xwedê çêkê. Mêvan tu ne raza bûyî. Te şevê dî dev ji me qeriha bû û tu çûyî razihayî. Tu jî erê mêvan feqîro ji xwe saeta wî heye û diraze. Wela çekdar go mêvan û diya xwe her du razihana. Me go xem nakê bere razî. Înşallah xewnê xweş bibînî. Erê ez ez çûm ez çûme ya wê erê. Ew jî hat ez ez jî çûm. Erê. Belê canê me ê min got kî ji wa tê ez di cih de li wa divegerihim. Yanî ez erê ez çend saeta dixime neqeba wê de ez li wa divegerihim. Vîdeoya jî ez pê zêlê jî dikim ez di cih de her ku Her ku vîdeo xwe davêjinê de di cih de ji min re agahî tê. Ez hemen ku ez dirajime telefonê ez dibînim ez diçime qenalê we. Ez hemûka jî fûl dinêrim û ez şîrova xwe dikim û ez derdikevim. Ama ew li hemberî min ew nebûyî rengîn e bi xwedî. Qet jî nebûyî rengîn e. Tu sax bî qîza min tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Tew ez şîrovena dikim di qenalê hineka de ez dinêrim du ro sê ro nûka bersiva wê şîrovê didin. Yanî demek guhê xwe nadinê de. Qenala xwe jî ez xwarina xwe çê dikim du roj jî carna diçin nûka şîrove dikin. Yanî ma ma hûn dibînin bê ez ji bo we çawa me gerek hûn jî eynî weke min bikin. Hema nakin. Xwedê çê bike min belakek ji xwe re çêkiriye nizanim ez ez tiştê wilo aciz jî dibim ama cara wê tune ye. Hevalino bi xêre xwe ecibandinê ji bîr nekin û hûn hemû razane Hûn heqlî ne bi Xwedê hûn heqlî ne belkî hûn teebî ne jî bi min re. Hindik me me saetê xwe temam kiribane. He. Perî Mutfayî abla ene Anne qev o benim qardeşim ew ew xweha te ya min got qey te got erqedaşim min bine min baş nizanîbû him ew xweha te ya. Wela ez ne şaş bim ez ne şaş bim hate qenala min û ez jî zaten ê got diçê tê qenala min ez jî diçime qenala we belê belê erê erê evet kardeşim him. Ê baş e te baş kir qîza. Ser çavane ne ez çûma ew jî hat ez jî çûm ema bêjiyê de ber carê vîdeoyê min guhdar bike yanî. Çimkî ez jî ez dinivîsim jî jê re. Min li vîdeoya wê jî meyzand û min bersiv dayê da. Wallah ez ne şaş bim tê bîra min got ez çûmê da. Yanî got hatibe ez çûma. Kesîn. Ez keskî nabirdim ebeden. Ê baş e canê baş e. Belkî xewa te jî tê. Tu jî dibetilê. Canli yayinla gitmiyor yayinlara gitmiyor erê. Xwedê canlî zindî canlî yayîn wextê ku çêdibin ez hinkî diçûme ê geleka jî ez çûme ê geleka. Ama ez naçime ê her kesî bi rastî. Ez gelek cara tevlî Çetîn dibûm, gelek cara jî hem di Çetîn ez gelkî jî tevlî bûm. Ez gelek cara tevlî Gulşîn Xanim bûm, ez gelek cara tevlî Helîme Xanim bûm, ez gelek cara tevlî Pinar bûm. Ew yek di du dî hebûn, ew way hê jî niha zindî divekin, ez tevlî wa dibûm. Ez Perî Mutfeyî nayê bîra min, min got qey te jî te jî nevekiribû. Ew yeke me yê diyê jî ne ya ya dî ji Qizil ya dî ji Qiziltepa ye ez bêjim. Ew jî carna divekê ez wilo carna tevlî wê jî dibûm ama hindik bi rastî ew hindik. Vayê ku ez wa pir nas dikim ku bikevine canlî yayîna de ez hinkî dikevime êwa de. Ku zemanê min hebê. Tu nebêjî ez gelek cara divekim û ez wisa telefonê dideynime wir û ez îşê xwe dikim û ez vekirî dihêlim canlî yayînê wa de. Ê wela gelekî spas canê. Saxbê weke ku hevalê me gelek çûne raziha ne xewa wa hat. Germ didê wa sermaya. Erê tê bîrem tê bîrem te carekî vekir ez tevliya te jî kêlîkî bûm nizanim ji te re şîrove kir ne na ew nayê bîram wela. Wextê te vekir ez ketimê de ama nayê bi rastî wisa ne di mîjiyê min de ye ez zanim ez ketimê de. Ya. Ez ne şaşim te sessiz vekiribû nizanim baş nayê bîra min jî. Sebra min li wayê sessiz nayê bi Xwedê. Ha ê sessiz ê dî jî got biştexilin. Ez bêhtir dîsa sebran biçekî li we tê. Erê erê nana ez hatim nana ez hatim eya te hate bîra min tam. Erê. Ê baş e mala we ava ser sera ser çava gelekî spas ji bona çaya we Delîla tu gelekî bi xêr hatî xwişka delal êvara te jî bi xêr bê îşallah bereketa Xwedê li te jî bê li te jî bê îşallah hev dikin hûn tev baş in silametî ne silav û rêz welle silav û rêz ji bona te jî. Delîla gelekî gelekî spas malî ava em jî te maç dikin rehme li dê bavê te xwedê ji te raz bê qewet bê ji te re îşallah ku hûn baş bin Delîla Şîlen te mêvan razandiya saeta wî hatiye ez bêjim ne wilo. Mala te jî ava bê canê ya te jî ava bê gelekî gelekî spas. Ê baş e. Xewa te jî nayê canê. Gelekî gelekî sax bê. Sax bê canê. Ez jî tême çavê te û tême rûyê te mala te ava. Walla tu gelekî spas em baş in elhemdullah tu sax bî hinkî me ser e delîl e walla. Îsal serma hemî kete rexê me de bi xwedê. Erê erê çekdar got ku telefon vekirî hiştine û razihane. Ji te jî razî bê canê, tu sax bê rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê. Wa Way nayê girtin ne wilo wisa dimênê. Bêrî tu sax bê keçem. Sare cem we bêrî. Xwedê zehf sare keça min vadira Delîla jî ehlî tirke ve uyumlusun ha. Erê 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 Quran Delîla min ser me qufilîn law. Berf li cem me tune ye ama niha qey dilê qîzikê çûye çê navê kunefê. Ez jî telefon vekirî pastahanê ji wan re anî qederekî dûrî me ye jî. Cihkî xweş e zehf xweş e havîna jî dondirma wa jî pir xweş e em ji wir dixwazin dayîme. Vê ci vê şevê min got law vê sermayê ji bona Xwedê te çilo. Golem gotiye del me fiîl kin. Min got îşê xwe dikin lê erê bêrî oqîyor erê. Îşê xwe dikin ma karê wa ye lê got got berf tê. Vêce nizanim rast e ne rast e. Miheqeq çimkî ser me berfê ye bi rastî. Vîn ji bo miletê me. Belê wella erê wella erê wella delîl e. Wala qîza me em hemû xemgîn in em çilo bikin. Mêvan dildar hangî bolum. Wala canê meslek lîsaya. Nizanim dibê cam va seramîk endustrûsû dibê nizanim çi du sal in. Vay sala wê ya di duayê ji xwe. Wê ciha ke kam binêrin. Ti xêra xwendinê jî nemaye bi xwedê li va dera. Heke ji xwe re dewam kir, kire çar sal û heke xelas kir dev jê qereha û nizanim. Ê wele gelekî spas ji bona çaya te tu sax bê. Eynî eynî erê. Erê. Walla gelekî spas Perî Mutfayê. Sax bî. Ê walla Selîme Selman tu bi xêr hatî gelekî spas. Çawa yî xwîşka min tu baş î îşallah. Hal îş. Tu hê neraketî. Ne wextê xewa te ye. Qeptanî. Xwedê pê re bê. Ê walla gelekî spas xîzem tu sax bê rehme li dê û bavê te. Carna min li cem sîdarê wa dît. He! Belê belê erê erê. Ha ha ji xwe te te nas dikir belkî. Belê belê aynen weke te gotî li wir bû rast e. Hingî te mêr nekiribû canê. Selîme Selman Elhemdulillah. Ê mala Xwedê ev e. Xwedê bike îşallah Delîla. Walla jî li ber re zanîbû. Te mêr nekiribû hingî. Ê niha ew jî te nas dike. Got xwe pê bidê naskirin. Erê diçû cem Sîdar hingî. Ne mala me jî li wê derê nêzîkî wir bû ji xwe. Selîma Selman, Walla ez niha şiyar bûm. Wa! Aniha jî birçî bûm wî. Hey wisa xew li însana dihermê ha. Yani wextê tu dirazê û tu dirabê û dîsa tê razê vê cî xewê li te herimê. Yê min got ke silavekî welad. Erê walla ê baş e walla te gelekî baş kir Delîla. Carê canê yorumê xwe jî ji bîr nekin qurban yoruma carê binivîsin xwe ji bîr nekin. Ê raze lawo raza. Ez bawer nakim min naskê gelek dihatin. Belê min got belkî tu tim li wir bê ji bo wê yekê li cem Sîdar. Erê rast e. Sîdar zewiciya za qurkî wê ez bê qey heye û xweha wê jî zaten zewiciya ew jî Herê kêz bi qey ina yek keçike yek kurike vê cenzam kîjan ji wa keçike kîjan erê Merheba Delîla walla Delîla wayê di jina mala ye bi xwedê dişixulê û tê silavekî didê me kêlîkî dimênê û em ê şîrove xwe bikin înşallah erê walla. Dildar na ez hinkî hingî piçû diçûyî dershanê. Hum. Ew jî hingî diçû lîseyê. Diçûyî dershanê rast. Zaf dereng têm. Erê walla te dereng tê mêv. Çima eceba? He, na min got qey tu Delîla ye. Na mêvan Dildar zaf di der nediketim. Him, belê belê. Erê. Ez hinkî piçûk diçûm dersanê rast e. Qîzem 21 salî ye. 2000 liyê doğma wê ya biçûçik. Erê. Ewala gelekî spas berî mutfayê. Ciwan ji cem min înternet çû. Allah Allah. Înterneta wê çima diçê Lem'an? Înternetê wa dira min digot qey xurt in ne weke ê cem me ne. Pirsgirêkê wa hene weke ku pir in pirsgirêka wa. Zeîf dibe. Ê rast e. Erê wextê ku tê şixulandin gelekî zeîf dibe rast e. Çê dibe. Her malekî jî 4-5 heb tê de ne. Yanî wela çawa dişixulî jî ez nizanim. Ev înternet. Ê wela welat gelekî spas weşan baş tu bi xêr hatî. Tu çawa yî îşallah hûn baş in hûn û zarokê xwe tev de. Erê hevalê hev in. Ji xwe ya miya talî ew e yanî. Belê. Xwedê we bihêle înşallah. Xwedê emrê we dirêj ke. Tu dibêjê kê? Te bername zindî eciband. Te eciband me welat. Ji bîr neke ecibandinê bi xêra xwe. Wela hevalekî me hebû diketiyê de carê ew tim guhdar bû. Tim digot hişyar dikirin digo digo hevalino ji bîr nekin ecibandinê. Wa te bêriya xwarinê me kiriye, me jî bêriya xwarinê kiriye. Walla êwayî ew qa xwarin tê de ne bi Xwedê. Tu çi bixwazê tê de ye. Tu bixwazê xwarinê rojava, tu bixwazê xwarinê kerboran, tu bixwazê ê banê hebanê, tu bixwazê ê nisêbînê, tu bixwazê ê mêrdînê, tu bixwazê ê tirbespiyê, tu bixwazê ê qamişlo, ê nisêbînê, ê kerboran, ez ku zanim hemû tişt tê de ne. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Eyvallah gelekî spas malî ava. Xwedê ji we razî be. Sax be. Hinek rû rûnasanske li darxe. Ew çawa bû me welatim ew fehm nekir. Hinek nû rona san ska. Li derxe. Ro san ska. Ê wela gelekî spas ciwan Leman sax bê malî ava. Ê baş e mala Xwedê ava îşallah hûn baş bin tev de. Gelekî spas. Silavê min li malbatê teva li zaroka tev de. Ê mêr silava li jina bikin û ê ku jin jî bê silava li mêra bikin. Tême çavê zaroka jî. Dengê hevalê me nayên ze ne raziha ne, ne çûna, ne di vir de ne. Her bijî Delîle. Nivîs jî zû nayê bi rastî. Delîle Delîle xaltîkê tu Berfîn Kurd hatibû bernama hevalê min youtube. Ez dû zû çûm wa. Ê baş e. Berfîne berfîne me yan Berfîn Kurd. Ê ser xêrê bê. Xwarina nû çêke, xwarinê ku kesekî jê ne çênekirî çêke ma basta min de dabû. Wa. Ê de ka em binêrin lê me ka ez ê xwarina ji ku ji cem xwe îcad kim. Ê baş e Mirvan gelekî spas malî ava Perî Mutfak gelekî spas tu jî silav bêje gelekî spas malî ava sax bê ser çavê min Xwedê ji te razî bê Delîle erê wella he wella baş e bi Xwedê tu xwe ji tiştekî nahêlî en mukemel yemekler ez li vir im canê gelekî spas ser çava. Ê hewlo dengê xwe derxin de ez zanibim sebra min jî werê. Delîla bernama du hum. Ê wallah tu jê hatî bi xwedê tu jê hatî. En mukemmel yemekler. Gelekî spas bona çî gulê te. Min şîrove kir ti tê bibînî. Ê baş e canê. Wela Demir ez li gel te me. Hêja gelekî spas Malî Eva gelekî spas Mela wesa carî Eva. Ê wela ji xwe got deng nayê ez bim wî ez tenê me em eyn wisa. Ê çawa bikim hewara min jî ûn in erê. Ê bere carê Delîla gotinek pêşiya dibêjin filan kesê xwe ji tirs tirşikekî eynî eynî ez. Wisa walla û tu wisa yî bi Xwedê her bijî ji te re. Di canê di youtube de bû min nedît walla nizanim. Ê ez jî ez jî pê re heval im. Çima min nedît? Yanî gerek agahî ji min re hatibana. Ha heke ez hingî di bernameyê de bûm, belkî ji bona wê yekê min nedîtiye. Selîme Selman gelekî spas ji bo dilê te. Senî dînleyen me guzel gelekî spas canê. Sax bê Xwedê emrê te dirêj ke sîstema çî dikim. Evîn tu bi xêr hatî. Êvar baş gelekî spas Evîn. Tu jî bi xêr hatî. Hûn çawa in û rehet in îşallah. Erê erê. Ez hingî di demek di weşanê de me ne wilo Delîla. Tu hingî çûyî. Ama gerek derketibane di youtubê de nizam hê min nenêriye. Me ne Berfîn jî jin Sêbînê ye. Walla ez ne şaş bim carekî carekî eyn tê bîra me reklame xwe dabû ji bona vê bernama ku tu dibêjî. Ez dibêjim carekî min dîtibû. Walla em baş in, em baş in qîza min cem me pir sar e hinkî serma me pir e walla nizanim. Tu nabînî em kinca li xwe dipêçin dest û te dibê qey ez ji nav berfê têm destmala min ya germ daye serê xwe min şal avêtiye ser milê xwe yanî heya ku ez îdare dibim sobe daniye ber lingê xwe heya ez îdare dikim. Sar e. Sireke pir pir cim dike li kadê wextê min û bermane bername vekirî vîze vîze bayê dihat dikete youtubê de. Ê baş e malî ev ê ma go hûn dey nekin ez dibêm belkî hûn çûne sebra min nayê ez ditirsim bi tenê Mezopotamya. Tu jî elimiye çatî ye ez bêjim ne wilo? Walla Nesrîn xuya nake nizanim çima. Zanim ne tê şihê ama ez bernameyê wê di YouTubeê de dibînim ez nikarim şîrove bikim şîrove şîrovê wê nînin yanî mere nikarê bike şîrove qebûl nekiriye. Cem we jî sar e. Belê. Berf berfa we li erdê heye? Hmm. Newlo? Walla rast e. Belê. Ama her cih sar e ha. Bi Xwedê nîne ez bêjim hîn serme halo ev îsal çend sal e jî ez bêjim hê nehatiye ev serme. Erê. Walla Delîla dikenê xanê wê germ e ew em dibê sar e bi me dikenê. Delîla bername ku hûn çûbûnê de xweş bû? Ê balqon sar e canê balqon vê pir sar e. Eynî eynî. Wallah rast e. Erê eynen wisa ye wallah. Sarinca kevoka ye. Walla her bijî Şîlen. Gelekî spas. Kilera kilera min lû he tiştekî lazim dibe. Walla rast e. Ew kîlera te li balkona mezin e Mezopotamya. Walla ew zehmet e biçekî yerê. Te nikarîbû derîkî biçûçik di salonê ve di deverkî de dûr de vekî. Erê wala pir sar e rast e. Hmm. Erê erê. Rast e wela ew der pir ser e niha. Wela balqon jî cemkirî ne xweş in keyfa min nayê wa balqonê cemkirî re. Delîle îro zaf gotin pêşiya dibêjin. Wela rast e. Erê. Erê wela gotine pêşiya hemî hemî jî rast in. Erê. Erê. Serma lemete kevê meleme. Delîle hema em Em jî derekî di şewitîne. Di derekê de sewtîne. Ya wala gelekî spas Perî Mutfayê. Sax be ji bo ne gulê te, ji bo ne çayê te gelekî spas. Çilo kîjan bername? Ev bername Berfîn ya got te digot ez dibêjim wela demir xweşiya dem te salê barîna berfê ya. Eynî erê demsala barîna berfê ya lê belê ev çend sal bûn bi rastî berf nema dibarî. Ema îsal maşallah Yanî nayê bîra me ev bi Xwedê ev çend sal in ev berfa ku niha ku di vê heyvê de di vê bi her neh deh roja de hatiye min nebihîstiye yanî. Nexwe erê demsala wê rast e lê baraneka şey berfeke pir pir barî maşallah. Berf rehma xem nake yanî bere werê xwezî ema camêrê ku perîşan pir in, camêrê ku xanî tune ye pir in, camêrê çadira de pir in, camêrê ku heriyê daye ser dilê we pir in. Ya Rebî stara te. Her kesî muhafaza bike te biparêze îşallah. Ya. Zivistan pir zehmet e ji bo ne feqîra jî bi rastî pir zehmet e û niha jî yanî di vî zemanî de jî ji her kesî re jî zehmet bûye. Dev ji feqîra jî biqere yanî ê ku hema piçikî îdare dikin jî ji wan re jî pir zehmet bûye. Erê wela. Erê wela amîn. Çi bû keçe? He. Ê ku bi zû de 109 bê yek yek dibê yek û yek û bi seda sedo bi yekî eynî eyne erê. Ew jî rast e. Li li vê derê metrek berf heye newlo? Li bandora xwe li ser tu kesî çênebî jî ber ku delfetê wan pir in. Ê rast e, rast e ew. Ew rast e. Erê li her cihî wisa ye derfetê we hene yanî çiya xwe digerê ev gotin çiya xwe çiya xwe digerê ev gotin belê lê dema li welatê me xunavek jî dibarê. Gelê me car û perîşan oof erê bi xwedê. Aynen wisa ye wela. Tê bîra me ew her ku baran dibarî ew mihela Elî ke hemî belkî 50 malê we hemî di bin avê de dima. Êvar baş gelekî spas Berfîn Kurd. Silav û rêj bona te jî. Gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. Emîn înşellah Xwedê dengê te bihêze. Eh. Ev hat mêvana me. Bi xêr û silamet hat. Erê walla. Bi xwişka min ya hêja mala te jî ava. Gelekî spas. Mala teva ava bê Rebî ya hemî ke. Gelekî spas. Hûn sax bin tevde. Hûn her hebin. شهويات أم زهراء مساء الخير أختي كيف حالك وحال جميع العائلة؟ إيه والله الله يعطيك العافية كلنا مليحين إن شاء الله أنت كمان تكوني مليحة أنت وعائلتك وصغارك وأولادك الله يرضى عليك حبيبتي. سلامة جيتي أهلا وسهلا جيتي. Mezopotamya hevala Selîme dewletên hene berê kara xwe oo çû serê bajarê wan li gorî wê belê rast a Mezopotamya wela. Ne ya me karê çi û halê çi xaltîkê can a ava berfîna min digot Ev e. Erê erê he. Eyvallah gelkî spas. Newlo. Perê mutfexê gelekî spas. Malî ava ji bona gulê te tu sax bê. Allah yislemkî kemen habîbtî şukran. Şukran kitîr. الجو عندكم كيف؟ انتم كيفكن؟ امبارح ما شاء الله نور الله وسهلا يا أم زهرة ما شاء الله الله دليلة والله تقولي تبير تانا يبرفو. Ehlen ve sehlen ya Um Zehra. Zane dixwîne ne na. Şükran uxtî lekum islam ew ji Muxribê ye. Welat. مبارح الساعة 12 خلص الشحن و قارس جدا ولا يوجد مطر الله يرحمنا آمين آمين اه والله الله يرحمنا ما يجي مطر مو الله يرحمنا ويرحم جميع الناس ئەرێ ڕاستە هەڤال مەزۆبۆتامیا بن وەڵاتێ مە خودێ مەزۆبۆتامیا سەلیمە ئەرێ. Belno şevê dî şarza min xelas bû û min êrî hatiye girtin min xiste şarzê de min got kes binêrim bê ma rûpela min hatiye girtin nehatiye girtin min meyzand. Ev eva me ya Muxribî tê de ye ketiye de şeş hefteke dî ketine de min got wele dereng e. Me xatir wa xwestin û em derketin me girt. Bername Apê Adem xelas Berfîn hat nefsa erê. Maya Adem namênê heta vî wextî? Ha. Walla delîla xwe bikenê xwe biken kuşt. Şarzam jî hindik maye ama bername jî wa hindik maye. Nemaye wê ew jî xelas bê. Çend deqa mane? Deh deqa mane. Ecebe ci mêvan dildar tu bi xêr hatî Berfîn. Ez îşev werim bi xat henek bidim we. Erê wella gelekî spas canê. Gelekî gelekî spas ji bona te henekê te ji bona hatina te. Ê walla malî ava. Mêvan tijî berfîn nazdikê. Mêvan xêra Xwedê li te be. Heval. El Dildar bi Xwedê rûpeleke Mêvan Dildar bi Xwedê rûpeleke Kurd ku hebê berfîn li wir e. Eynî. Erê erê ez jî dibînim. Ez ji ber wê berfîn nas dikim. Berfîn li kûrê ye? Rûtinê canê. Wela tu li rûpelekî li ku derê dibîne delîla jî dûr de ye. Delîla dûr de ye. Eh. Du hevalno ez diaxivîm ew hevalekî me ji Rojava ketiye de. Erê navê wê li dinê be îşallah. Navê navê biraziya min jî Berfîn e. Xwedê emrê we dirêj bike îşallah. Erê Berfîn Kurd em gerekî alîkariya miletê xwe bikin. Heval û ji ber wê ez li her derî me. Eynî. Belê. Delîla jî hevala te ye. Delîla jî weke te li her derî ye. Her bijî ji we re. Kuro heyran navê keçika ye çima kurik digotina belkî çîroka we hebe. Xwedê emrê we dirêj bike înşellah. Erê wela amîn ya we teva. Ê wela gelekî spas ciwan şev baş silav ji we re jî mala te ava. Delîla aynen canê berfîn. Navê bûka me jî Berfîn e. Ey wela navê we li dinê be înşellah. Rast e ez zû ve Delîla nas dikim. Tu jî her bijî dayika dila. Ê wela gelekî spas malî ava. Delîla Delîla xwe bi kena kuşt Berfîn Kurd hûn tev her bijîn. Amîn. Amîn amîn. Her bijîn. Delîla yadê yadê betilî Zemin welat ez jî wisa Dikevim lê gelek hevalê me hene. Dema tu şîrove jî werin dikê qet bersiv nadin. Eynî erê rast e ew jî heye. Belê. Delîla Delîla îrî Kobaniya min nehat. Belê belê hat. Kobaniya min hat canê. Etewa berfîn hena çekdar xaltîkê bilîtikê bûne wa xaltîkê bila te kêm bûne bîlê Erê erê pîl kêm bûne rast e. Na wela dereng e jî ez dibêm belkî wela cîranê me tune ne ez bêjim bînayê me hema bêje eyn xanî hemî jî vala ne. Lê ez dibê belkî dereng bê ez dengê xwe na pir nahildim. Di nava te re delîla ti jî her bijî kezebê. Berfîn em dil şewat in. Berfîn Kurd Selîma spas xweş her bijî canê. Rizgarin Bahçesî 47 şev baş canê ti sax bê rehmel dê bavê te. Em dikin xelas bikin tu nûka tevlî me dibê. Welleh îro ez nehatim erê welleh tu nehatî ka çima tu nehatî wextê xewê tu nûka xweşanî me dikê Berfîn Kurd Delîla te her hebê Dilê min erê walla. Hûn hemû her hebin îşallah. Rizgar Baxçesî mêhvan hebûn ha ê de baş e. Mêhvanê te. Oxir bê ji we re. Mirov Desmond şev baş gelekî spas mirov. Tu bi xêr hatî hûn çawa ne û rihet in îşala. Ez lê binêrim erê erê dubare lê binêre bi xêra xwe. Sibihî veke û lê binêre. Berfîn Kurd Çekdar tu bi xêr hatî birayê min î delal. Erê wela gelekî spas. Delîla Xwendin jî zehmet e wela. Belê xwendin jî zehmet e rast e. Delîla ve ez li vir Geç bûm. Geç geç bûm. Rızgar Qirqiyedî feryad hewa serekî hatine. Ê baş ser çûn çûne mela diyeta. Ê baş e baş e rehet bûn ew jî tev de. Çekdar tu ji xêr hatî Ji Berfîn Mêvandildar Berfîn Kurd Çekdar Xwedê te razî bê spas dikim Brodar Brader Gelekî spas ji bona we hemûka. Vay saet tamam bû. Rizgar Bahçesî erê sivê rekilî mêhvan erê erê. Ê baş e baş e. Çawa bûn tev dirhet bûn ne wilo? Ez û te pê re neştixilîme walla neaxivîme. Di bûye Almanî erê erê Kurdo bûye Almanî rast e. Kurdo bûye delîla du bîst axan berfo. Berfîn Kurd Bruder bi Almanî he ew bi Almanî ya ê rast e. Ê wek hevdû ya ê van dildar rast e çekdara Kurd omega govendê. Û me ge serê govendê. Xistim li erê çûne malê mela diya min min spas jina min gelekî spas canê. Û deha şevbaş Sıcaktık Berfîn Delîla min her min hêrs dike çekdar. Erê bi almanî Broder, bi kurdî birader. Erê. Erê walla spas çekdar. Ji bo îngilîzî brotar. Brotar. Vendayê deh dirêj bike deh deh deqa. Dirêj bike tevlîbûn zêde ye. Nizanim min nedîtî tevlîbûn he duwazdeha. Ê baş e. Ê de baş e. Gelekî spas ji bona we, ji bona we û tevlîbûna we. Deh deqe em ê zêde bikin bere wisa ew çizgiya me, ew xeta me wisa herê banî de. Yê wela her bijî Delîla Xwedê te xwe îşev kuşt bikene. Mela we tev de ava bê gelekî spas ji bona we hemûka. Ê wela gelekî spas. Mela Xwedê ava bê îşela. Mela we jî tev de ava bê. Ez tême çavê we hemûka. Tême çavê zarokê we tev de. Û heval mêvan heval Şîlan îro Nermîn nehat. Heval Nesrîn jî îro du roj e nayê, îşela bi silamet bin tiştekî we tune bê. Û Delîla çi bû bêje em tev de bikenin. Çi bû bêje em tev de bikenin. Ê wayî di axivê Delîla me tu nabînî. Xwedê dikenê û diaxivê me bi almanî nivîsand. Erê mêvan Dildar erê walla Nermîn abla nehat îro. Îşallah ti pirsgirêkê wa tune bin. Xem tune ye yanî careka nikaribin jî ema ne nexweş bin xem tune ye. Mala we tev de ava be îşallah. Heval mêvan ez bi qey tu bû te got te got bihêle 10 deqî dî ji bona wê yekê min hişt. Erê. Ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û şîrova xwe jî piştre ji bîr nekin. Û wela hingê em dibêjin em fedî dikin. Hevalên bela xwe li min dixin dibê dayê dibê gerek tu daîmen serê kêlîkî bêjî. Hevalê me dibê gerek serê kêlîkî bêjê dibê însan ji bîr dikin bêje carê fedî neke. Em gundî fêm nakin almanî jî. Ey bi kurdî binivîsêne binivîsêne wela ne wilo. Ey wela ez nizanim bi almanî wa binivîsim. Ew zehmet e bawer bike. Ew ancaq hûn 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 karibin binivîsin. Erê êle. Berfîn Delîla bû wê cihî firoçke mayîn. Ha heway wa te nivîsî ne wilo? Ê wela her bijî ji we re her bijî. Mêvan Dildar Qirqiye dîka îro kesek nehat çay. Belê wela feqîra jê varî ve çayê jî hemîka dan. Dengê Berfîn Rizgarin Bahçesî ê wela gelekî spas ji bona çaya da. Nana dan îro hemîka jî feqîra dan. Berfîn Kur Delîla Bita Şûn gelekî spas ji bona tevlîbûna we hemûka malî ava. Her bijî ji we re. Xwedê hûn jî hatîne. Erê wella. Her bijî ji we re her bijî. Êvan Dildar gelekî spas. Ya Rabbî ye. Delîla ji xwe xwe kuşt bikin. Delîla Berfîn Instagram heye? Ha wela nizanim. Berfîn Kurd Tu jî her bijî dayika delal. Gelekî spas malî eva. Sax bî. Hûn sax bin. Heval min Berfîn dengekî wê heye hela Delîla. Dengê wê pir xweş e. Xelkê bê yek xilaskiriye Şîlan. Wa Xelkê bi yek xilaskiriye Şîlan. Me ew pir fam nekir. Berfîn Delîla canim wa salek ez nikarim bikevim nav hesabê xwe. Delîla Berfîn got Instagrama he te hebê ya min heye. Rizgarin Bexçesî werin Instagrama min min jî wî deka ji wan re jî binivîse çima keçê. Rizgarin Bahçesî Rizgarin Bahçesî werin ha ez jî ez ê jî werim. Delîla ew Rizgarin Bahçesî mêhvan Delîla ev biraziya min e ew jî Instagrama wê Instagrama wê jî gon karibin herine ya wê jî ew biraziya min e. Ez jî mêhvan Dildar Çigdar ew zû de li vir ez. Zû delvirim delîla xweha min jî çû. Xewa min jî çû he. Erê erê ev biraziya min e walla. Em çeleng in maşallah. A walla hûn çeleng in Xwedê emrê we dirêj bike îşallah. Îşallah got tu çûyî nav cihê xwe xewa te cih te were. Hêvî dikim. Çimkî tu sibeha di şixulê ya. Hûn zû dirabin Delîla, hûn zû diçine karê xwe. Delîla, Spas. Erê wela. Bes saeta dereng tevlîbûnî bêhtir çêdibe ema Min nemre û telefon daxist kir hesabê min jî pere çû. Çawa yanî te çi kir Berfîn Kurd? Min nemre û telefon daxist kir hesabê min jî çû. He! Wela hesabê min jî dizîn îsal. Dewka şor vexwin. Waaw. Ê walla perî perî mutfağı gelekî spas malî ava qîzam ez ê ji xwe ez jî ez ê girim. Hevalê me got godayê got tevlîbûnî heye bera hinkî zêde bike min got ji bo wilo min zêde kir ez ji bo we ez ya min xem tune ye. Şevbaş qîza min. Gelekî spas ez tême çavê te û zarokê te. Ez we himêz dikim malî ava. Sed carî mala we ava be îşallah. Xwedê emrekî dirêj bidê we û zarokê we. Berfîn Kurd, Çikde Kurd pere çûn way way way. Pere jî Delîla Delîla te û Berfîn te. Êdî lehengî Delîla ha temam wa rizgar mir. Îşê wa xelas dibê û wa hate erê erê Berfîn Kurd hesabê min li we li wira ama ez nikarim Bikevime nav hesabê xwe şîfre nizanim. Erê ya min jî wisa bûye ya min jî hesabê min hêya niha vekiriye ama ez nikarim bikevimê de. Betal bûye çûye yanî. Ew bi kar tênin çilo dikin ez nizanim. Perî Mutfeqî gelekî spas ji bona gulê te canê tu sax bê. Ez walla Selîme Selman ez jî sibehî zû şiyar dibim tu neçûyî canê newlo tu îşev mayî walla gelekî spas malî ava. Ez ha tu raziha bûyî tu kêlîkî razihayî û tu jî weke lawikê min tu dikê lawê min jî wilo dikê. Tu rabûyî te dîsa tiştek xwar û tê vêce ka tu çawa razê dayê serkeftin ji bona te jî şeva te jî bimênê xweş canê. Ne min wir bê jiyana bê delîla bira tu sax bê berfo delîla tu sax bê dilê min selîma hîn şev em diçin ji xwe erê belê rast e wela erê rast e şev diçin ê xwedê qewetê bidê we gelekî spas malî ava. Ji bo nehatina we xwişka Selîma gelekî spas û ji we hemû kare jî Kulasyona Batmaniya li vir çêbû. Ev çi dizîkin ya erê wela Selîma Selma na na ez li vir im. Canê bes e here. Zaten ve ez ê rabim girim Delîla. Şevxweş Canler gelekî spas malî ava ji bona we hemûka. Ez dibêjim we hemîka jî şev baş û hûn ser serê me û ser çavê me hatin. Ez ji bona we wisa dikim ez bêm besene xwe ê min ji min re hîç e. Size link atarsam linkî tiqlemeyin. Bir de çekiliş yapıyoruz diyorlar. Erê, istiyorlar. Kupon dağıtıyorlar diyorlar bunlar hiç tıklamayın kabul etmeyin aynen wilo ye rast e erê Delîla şev baş emanetê Xwedê bê dilê min erê wela mêvan dildar gelekî spas canê ji bona dilê te ez tême çavê te û çavê mêvan gelekî spas bir de instagramları çift yapsın rast hesab wela nizanim êm zaroka çêkirin nizanim çilo çêkirina ez bi xwe ji xwe jê fehm nakim zaroka çêkirin. Selim mane ez qet nas nakim xwarinê mêvantî mêvandarî xweşî nexweşî her tijî ez zimdayê ê rast e rast e wisa ez zanim aynen aynen barê te giran e ê te jî giran e rast e ê Xwedê qewetê bidê te jî îşela. Ser û çav neêşin dilê min gelekî spas ji bona we hemûka malî ava kî tê de bê silavê min li we hene ez tême çavê we û ez dibêjim mala we 100 carî ava ve her du roja maye ku em xelas bikin îşela temam bibê û hûn jî aciz bûn bi rastî. Ez karim arayê rojkî di dua bidimê de nizanim ama min got belkî em xwe jê xelas bikin ez nizanim. Gava ji xwe got ez agahiyê nedim hûn zanibin tune ye wextê ku agahî ji we re hat hûn zanin ku heye. Bi mênetxweşiyê de malî ava şev baş ji we hemû kara. Bimêne di xêr û xweşiyê de 100 carî mala we ava bî îşallah. Oxir bê ji we re.